Merheba ji we re temaşevanên hêja, dîsa ez ê ji we re pêkenîkî bêjim. Navê pêkeniya me ê Navîn Ezim Bavo. Dibêjin li aliya Anatoliyê xortekî dema leşkerî tê diçe leşkeriya xwe bike. Dema ji malê birê dikeve diçe wisa tê zanîn malbata wî ji gelek feqîr bûye, bêçar bûne. Îdara wan ewqas nebûye, law bi xwe jî zeîf lawaz bûye. Dema diçe eskeriyê li eskeriyê ewî xortî wesfa feraqşotiyê didinê, feraqa dişo. Ê malûm kesê feraqa dişo tim di aşxanê de ye, ji leşkerê di nav pirtir jî dixwe vedixwe. Tabî kî hinek jî wê qelew bibe, xurt bibe. Ew lawik jî wisa bûye. Piştî çar pênc şeş mehekî li xwe dinêre belkî deh panzdeh kîlo zêdetir girtiye, xurt bûye, çê bûye, rindik bûye. Difikire divê baş ew e ez ê wênekî xwe ji bavê xwe re bikişînim, bişînim, wênekî ji malbatê re bikişînim, bişînim bira ji xwe re lê binêrin. Wextê wêne dikişîne de di qişla leşkeriyê de haşa hizûra we efû kirin. Dûrî meclisa we ker û kûçik jî hebûne. Ker û kûçikê cem leşker a. Leşker xwe dikin an ji derve de tênê tişmiştê wê derê dixwin zêdeyê aşxaneyê. Lawik dema wênê xwe dikişîne kerê dide alîkî xwe, kûçik jî dide alîkî xwe. Di orta her de disekin wênê xwe dikişîne. Dikişîne wêne ji bavê xwe re dişîne. Li pişta wêne dinivîsîne, Divê bavo ez vay ji te re wênekî dişînim. Piştî ez ji mal hatim leşkeriyê divê ez gelekî hatim guhertinê. Rewşa min li vê dera pir pir xweş e. Ez royê sê carana pênc cara nan dixwim. Vexwarinê dixwim. Ez gelekî xurt û qelew bûme. Şîşman bûme bi tabîra Serhedê. Divê ev wênê ku ez ji te re dişînim sê heftê de hene. Divê tu baş bala xwe bidê ê ortê ez im ha. Hela tu min nas dikî an na? Bi dilê we bûne wisa. Ev ya jî carinan dîsa heval wextê bi hevdu heneka dikin. Yani bi taybetî zarokan jî ciwanên gelekî ciwan 14 15 salê wana wextê li derva li çolê bin ya li ber pez bin ya li baxçeya heywana bin tey hevalekî xwe din ber heywanekî dibêjin kalê binê hela tu ji hevdu nas dikî an nas nakî wisa ji bo henekekî tê bikaranînê. Hêvîdar im ew jî bi dilê we be, bimînin di xêr û xweşiyê de.